Bi rengekî zindî niha ji Şêx Meqsûdê Nêrgiz Bekir endama Koordînasyona Kongra Star li gel me amade ye. Birêz Nêrgiz dema we xweş be dixwazim vê gavê helwesta we werbigirim ku hûn di hundirê her du taxan de ne, tax dorpêçkirî ne, êrîşên dijwar yên bê ser û ber li hemberî we têne kirin li gor ku niha me agahî wergirtin hûn helwesteke çawa raber dikin li beramber van êrîşên hovane yên ku li wê derê têne kirin? Silav rêz serîda ji hemî temaşevanan hêja re. Wek hûn dizanin ev sê roj in ser taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê şer nehatî sekinandin. Bi hemî hêzên xwe, bi hemî topên giran, bi sîlehên herî giran li taxên sivîla, li gelên welatparêza, li ciwana, li zaroka şer didin meşandin. Wek di vê kêliyê de jî şerê herî giran, herî dijwar li ser taxê ser sivîla zêdetir tê meşandin. Hêza ewlekariya hundirîn di taxa xwe de, di dorpêçkirina taxa Şêx Meqsûd, di parastina xwe de ne, kanibin bersîva dijmin bidin ê ku di di şoreşên dawiyê de, di vê kêlên dawiyê de, di rizgarkirina Sûriyê dawî de, yani îtîfaqîk li ser vê taxê hat çêkirin di yekê Nîsanê de li ber çavê alemê hat çêkirin. Ev jî taxekî we aqasa biçûk bi hemî gelên sivîl, gelên welatparêz ê ku 14 sal in him berxwedaniya xwe didin meşandin, him rêxistina xwe didin meşandin, him jiyana xwe ava dikin di vê taxê de, him jî parastina xwe di vê taxê de didin meşandin. Lê dem dem car bi car êrîşê xwe li ser vê taxê didin meşandin, dixwazin gelê sivîl goçber bikin, dixwazin tune bikin, dixwazin di qetlîama re derbas bikin. Bi şerê herî qirêj, bi şerê herî giran li ser vê gelî didin meşandin. Hemî jî gelên ne tenê gelê Kurd in, gelê Ereb in, gelê Suryan in, gelê Êzdî ne, Turkmen tê de jiyan dikin. Bi salan e bi hev re di vê taxê de jiyan dikin. Taxekî yanî ne ji dûrî Helebê, ser Helebê ve ye. Li ser vê îtîfaq hatin çêkirin ku karin bi hev re jiyanekî birûmet bi hezkirin, bi bi her awayekî bi hevdira jiyanekî xwe bidin meşandin. Lê dijmin vê qebîl nake. Nagî em yê dixwazin bi rêya hîwar, bi rêya hevdîtinê em vê taxê ji vê şerî bisekinîn yani şerekî herî giran ser taxê ne dibêjin zarok, ne dibêjin jin, ne dibêjin kal û pîr. Yani gelek daxuyanî derketin ku hewldanên diyalogê ji bo rawestandina êrîşan hene lê em dibînin êrîş berdewam dikin. Di çarçoveya berdewamkirina van êrîşan de hûn xwedî helwest û gotinek çawa ne di hundirê her du taxan de? Em wekû dizanin xwedî helwest in û ev gel tê naskirin, ev tax tê naskirin bi şerê gelê şoreşger tê naskirin. Belkî tê bîra hemî însana ji 2016 jî berxwedanîkî herî mezin ser vê taxê hat meşandin. Berxwedanîkî herî giran bi 26 ketî pexa êrîşê xwe dan ser vê taxê û dixwazin wê rojna jî vegerîn lê bi bi hêjmarekî enî kêm gelê vi derê ber xwe da tekoşîn kirin, temen dan, şehîd dan, bi şehîdê xwe ve girêdayî ne, bi taxa xwe ve girêdayî ne, bi bi malê xwe ve girêdayî ne, bi zarokê xwe ve ma ê çeperê dişopînê, ê çeperê de şer dike ma ne zarokê vê taxê ne. Zarokê vê taxê îro parastina taxa xwe dikin dibê em xwedî rûmet in em taxa xwe bernadin. Em namûsa xwe û kerameta xwe diparêzin. Hemî malbatê wan in, zarokê wan in di vê taxê de jiyan dikin. Îro em dibînin nêzî 60 derbas kirî birîndar di taxê de hene. Şehadet hene. Belkî em dizanin ev bî meheke hîsar li ser taxê hatî çêkirin. Nehêlin tişt derbazî taxê bê, nehêlin derman derbazî taxê bê, nehêlin tiştên pêwîstî ê ku milet xwe pê jiyan dike, nehêlin derbaz Eynî dirûnê xwe li ser gel dan meşandin, taybet li ser sivîla dan kuştin, sivîl şehîd xistin, tim dixwastin me bikişînin şer. Lê em şer naxwazin, em bi carekê ne bi şer re ne. Heta ku cihê rêya aştiyê hebe, rêya kerametê hebe, rêya wekhevî û edaletê hebe em ne bi şer re ne. Ev ma ama dijmin jî vê yekê qebîl nake. Bi car bi car em dibên civîna xwe çêdikin, em eleqatê xwe xurt dikin, em bi hevdira çareseriyekê bidin çêkirin lê hewl din dijmin vê yekê qebîl nake. Dixwaze îrada vî gelî bişkînê lê helwesta me em bi şehîdê xwe re ne, em bi gelê xwe re ne, em bi xê hêza xwe yê îro di çepara de şer dikin, parastina vê taxê dikin, em bi carekê vê taxê bernadin. Çimkî cihê rûmetê ye. Nêrgiz Bekir endama Koordînasyona Kongra Star ji Şêx Meqsûdê gelekî spas hûn beşdar bûn helwesta xwe derheqê êrîşan de bi me re biparve kir. Spas.